Slav reis, ji bo gelê me, ji bo hema evelên beşdarin, hunermend û rewşenbîrên Kurd. Dixwazim Kurdî bo vê deklarasyonê çima em giştin vê rewşê, çima helwestekî wisa mestan. Wekû dizanin 2019 em wek hunermendên Kurd wê demê me înisiyatîfekî ji bo rêza netewî, ji bo yekîtiya netewî, ji bo siyaseta Kurd berku ev tiştên ku îro dibin hîn wê demê jî me dîtin. Me dîtin ku ev ê her herê xirab bibe. Wê her herê rewşekî nebaş ji bo gelê Kurd derkeve. Dibêjina dîrok ha dubare dike. Erê wek çawa got deklarasyonê da hatî pênasekirin. 100 sal berê rewşa siyaseta Kurd, Kurda siyaset çawa kirin, di kujan rewşê dabûn. Çima welatê wan hat parvekirin, çima statûkî ji wan nehat dîtin, berî 100 salî ê ku wê demê dizanin, baş zanin ku niha dîrok ha dubare dike. Siyaseta Kurd nikanî di hundirê vê 100 salî de ne dikarî yekîtî ha çêbikira, ne dikarî şêvira ha çêbikira, ne dikarî helwestekî ew nîşan bida. Ama gelê Kurd êdî ew gelê ku berî 100 salî nîne. Tekuşîn dayî, bedel dayî, gelek bedelê mezin danê, hatî giştî astekê êdî azadiya xwe şaşî û neşaşî sedem û sebeb çin gişkî ji hev derdixîne êdî gelê Kurd. Vê dibîne siyasetên Kurd, partiyên Kurd, rêxistinên Kurd, bizavên Kurdê ku radibin niha xebatê dikin, kî çi dike ev jî diyar dibe. Mixabin hetanî niha hîn alîkî siyaseta Kurd ku heye di xizmeta dagirkeran da, di xizmeta siyaseta wan da, ji bo menfaeta xwe, ji bo berjewendiyên xwe, hîn dikane ew rolê hana berî 100 salî ku Kurdan nikanî Gûlistan hîn ew rolê hanayî li ser rêça îxanetê, li ser menfaeta tenê xwe şexsî, ji bo qebîla xwe, ji bo malbata xwe, ji bo herêma xwe, nizanim yani ne ji bo netewa xwe, ne ji bo Kurdîtiya xwe. 1970 da dema rêxistina Partiya Karkerê Kurdistan bi rêket, hinekî bi xwara hêviya yekîtiya netewî, hêviya Kurd bibin yek û li ser vê rêçê jî wekû em dibînin PKK li 4-5 Kurdistanê rêxistin ava kir, gel şiyar kir, li her aliyekî. Kes nikane vî inkar bike. Hin wisa mêze nekin ê ku niha dijmina wisa kirine ku navê PKK xistine navê terorê. Gelek Kurdên nezan jî, Kurdên hanayê ku menfaet perest jî, ên ku nayên xeta netewî jî, ew jî wisa dibînin. Lê PKK ev gel şiyar kir. Ev gel gund astekê hêdî rasta xwe jî zaniye, siyasetî çawa tê çêkirin, siyaset kova diçe, çawa nirxên xwe ava bike, çawa azadiyê bi dest xîne, ev rêya gişkî zelal hem jî bi fedakarîkî mezin, hin jî bi qehremantik geç û xurtên Kurdistanê 4-5 Kurdistanê li her derîkê him li ber xwe didin, hin xwe bi rêxistin kirine. Hêdî gel jî vê dibîne, ama alîkî siyaseta me Kurd hîn jî heye, alîkariya dijmira dixebite. Eva muxabînekî mezin e, eva şermekî ji bo gelê Kurd e, şermekî ji bo netewa Kurd e. Va şerme berî 100 salî eşîretên me, ağayên me, begên me wê demê kirin. Mustafa Kemal ji her kesî re dinivîsîne dibê va xelîfe diçe, her li hember İngiliz û Fransa şer bikin, wan bura mijûl dike, heyanî ku sînorên xwe jî fere dikin, her kesî ji pişt re dixe bin destê xwe. Yên ku pêre alîkarî kirin şûn da jî, evna yek û yek jî tevra pişra ji holê rakirin, teva jî îdam kirin, ê ku sirgûn kirin. Niha aynî wê qederê dixwazin piştî 100 salî bi serê me bikin. Ev siyaseta Kurdî ku Kurê nabûne, ku niha bi navê PDK naherîbêtir vê rolê dilîzê. Partiya Demokrata Kurdistanê rast e, xwedî dîrokekî 8 salî wir da
gelek fedakari kirine, gelek şer kirine, nave Kurdu Kurdistan'ı. Ama siyasetten iru dikin. Kam mesela hınne kaval dibijin dibi ya kam ne bijin ihaneti. Peki hın navi ki bikin? Va çiye? Az nahat hem tane Kurdi ve bijin. Eğer ku şervanın Kurd eğer gerila bu gerila çek diçin an nizam çend masken bu silahın kimavil hember gerila kartinin ev diçin on dest dedin serin van digrin eğer grup gerila derd keve derbaz dibe vak serpihatiya li xalifan şey bu Kurten Kurda keçin Kurdan wana şehit dikin eğer devleta Türk derdura Rojava tevay sinur kir her roj gelemel Rojava her tişti dixe ve çavat deklarasyonu derbaz bu peşketinin haridavi ama avaş 2014 vurda her derik divarın xok şandın xendekin xo çekirin vaji ev çekirin navbera Rojava ev vaji divar çekirin vaji xendek çekirin yani kelmeşik jini kadura befri peki ev çi siyaseti devleta Türk her roj li Şengalê, li Maxmûrê, heta li Kerkûkê, li Silêmaniyê, li her derê dixe, hûn li ku ne? Kongra netewî di nava Hewlêrê da, ew ê rojê çûn nûnerê kongra netewî şehîd kirin. Peki ev kî dike? Yani o hûn vê jî aşkere dibêjin, raderim pedeke derdikevin dibêjin, Lomaj devleta Türkiye dikin dibi ber pirsiyarın PKK liberal çiyani çuma naçen lwan naxın. Yani val hun hember geldi bijin. Peki hun nave ve mruv ne bir ihanet mere bir çe. Berku tekle de hani kasadu gutum mecjon persi magu başı dibi hun çuma dibijin ihanet. Baş am ne bijin ihanet hun nave ki bijin. Nave ve çiye. Tu koordina bide düşman. Rیا دشمن توایی و بکی تا همو باجار گندن کردستان بخه قرارگاه میته این استخبارات ین اردیا دولت ترک تو کسی که روجاوا دا کو نکارد سینورا درباز به نکانه نه رسمیت نه غیر رسمیت نکاره درباز به تا همو درخستن چنبری تا انبار بودی دنه پکی فرقی که نابره تا و دولتی چیه و دمه سیاست چیه Kerema xora dema kon dixwazim devlet rejime xed ve aşkere bijin. Gerçi aşkere jî dibêjin. Yani gel jî vê dibîne. Ama vay gele mera dibêjin. Gele yani di nava civaka me de jî wisa hene. Pir kesê bên va axaftina me jî va tiştên dibin gişkî ber çava ve gişkî bêje e bê hûn çima dibêjin îxanet. Bava em nabêjin îxanet. Em dibêjin hûn navikî lê bikin. Navê vê çi ye? Mera düşmantiya Rojava bike. Mera nel ber Rojava nefes bistini. Mera Kurdina her tişt gibi de o düşman var li bike. Mera Reya Juan ra çe bike. Bargahın gerila hamu de şifre bike. Mera ve alikore düşman giş gibi bike. O düşman rabe beje bi. Ya ne bejin Kerkuk dile Kurdistan'ı. Kerkuk bajarı ki Kurdanine. Hınji bejin valla rastı. Biraz neçirvan barzan rahat derdi ki de bir rastı. Seruke Türkiye rastı bejin. İpek yemiş vera çı bejin. Yani gel gelin iş vera çı bejin. Gel Kurd gel ki Şiyanı. Ma 2019 ji amwak hunermend Kurd bavar bik belki bitiri nizika 1500 hunermend vedemi hatın cemevdu. Hem li beşên Kurdistanê hem li dervey Kurdistanê. Gelek çalakî jî me kirin. Me hîn ve demê balkişand. Me gwazî hemû partiya kirin. Me gûn nekin. Yê ku bersêva me dayî tenê PKK bû. Rexna me jî herî mezin heta niha jî herî bêtir ji vê partiyên ku di navberê da. Yani ne stratejik xwe heye, ne tiştekî xwe heye. Dibe ez çawa bikarim li kijan alî bisekinim. Çawa bikarim tenê navê min hebe. Navê xwe jî xistin partiyên Kurd. Ama ji bo nava mala Kurd siyasetî Kurdî bi rêk û pêk li ser esasê netewî, li ser esasê parastina nirxwa hevde bi parêzin kes jî vana karîkî nake. Rexna me hîn jî ji bo wane
Anha jom dibinin mesela partiyen Rojavlat Kurdistan'ı. Hem dibinin bedelik çava dedin işte ve siyaseti. Çava güçki top kirin birin xıstin kampa. Ev aliye siyaseti kuvana dükkanı kirine fruta ne biki. Avacı bha Partiye Demokrata Kurdistan'ı pedeke. Muhabın. Geliki muhabın. Tüştenin dükün ihanet nave ve ne dünya hamu milletten dal her deri ki dünya nave ve ihanet navi ki vedin tüneye. Merhaba düşmene khara bxabte mera kare düşmün hedefin düşmün mera hizmete ve biki nave ve ihanet. Ama en ve bizanibin. Davya ve ku eğer tevgera azadiye, eğer Kürden azad, Kürden kurad min naha ve tekuşine, Rojava, Başure Kurdistan'ı, Bakure her deri seri hildin, hember düşmün, berxad edin, zindanadan, Çiyan, Bajaran, Gundan her deri radbin bedel edin, berxad edin. Ku avna tünebin hüneş berivan tünebin. Düşmüne ve tünebiki. Ve du referandum çekir. Düşmün jwara çi gut? Dünya alemi jwara gut ne dema var referandumu. Dünya alemi jwara gut. Ama Kurd jwara gut tamam hundu bin referandum disa raya xwa gutin. Magiş ko raya xwa gut magu ari am Kurd am dixwazin bila referandum mehebi. Ama ve encame ve çavada ve nive axa ku azadkiri jî ve bedela ve da. Nahajım bi gel dixwazin bidin birkirin. Sanki qet tiştîkî wisa çê nebûye. Ne rastı. Ev siyaseta hizmeta ve yekê nakê. Kanî em bi hesreta bila siyaseta dema ku berxwedana Kobaniyê çêbû. Çawa hemû gelê Kurd. Îro cîhanê da Kobaniyê çawa bûye sembolîkê ava Kurda. Berku berxwedanekî netewî burada çêbû. Him gerîla, him keç û hortên Kurd ji her alîkî Kurdistanê. Pişmerge jî hatin, hew jî tevlî bûn. Çima min nikame siyasete bikin? Mana atmosfere ro, ew atmosfera giringe yekîtiya me her demê xortir ba. Ama ev siyaseta nikane yekîtiye çêbike. Lê gelê Kurd ve yekîtiye çêbike, ez di vê baweriyê de me Kurdê dî şiyarin. Rêz û silav.